Yanî herekî Şervan Cûdî 1995 de dayik bûme li Kobanê. Navê min ê rastî Ebdo Ebdî. Malbat malbatekî welatparêz bû. Piranî xwendin dixwand, 11 salan xwend. Piştî wê derbasî nêv quwetê eskerê bûm. Nêv yexekê de me hinekî kar kir. Piştî wê heval em rê kirin êtîmê li Efrînê demekî me êtîm dît. Em hat dîsa li Kobanê me karê xwe berdewam kirin 2011 û 12. Di rê xeta hevalan şopandin de her tim me xwe re xist wekî hêz, wekî her tim me ji xwe re heval dixistine hêz, rêka wan şopandin ti caran bê tereddûd me jiyan nekir. Di heyanî dawî de jî rêxistin me baş nas kir. Heyanî dest me me hinekî rêxistin zêdetir nas kir. Nêv rêxistinê de kar kir. Her ji dest me dihat. Çiqas tabî em bikin em nik em nagihîjin xeta hevalê şehîd de. Ew hevalan heyanî çiqas heya nuqtek xûn ji canê me de hebe û heyanî nuqtek hêz û tiştek jî me bê tereddûd û bê gavekê paş de vegerînin. Wekî milîtanekî Rêber Apo wekî fedayekî tev gerandin ji bo her karî de, ji bo gelê xwe wekî xizmetçiyekî karkirin bê minet û bê bê muqabil canê xwe dayîn hemberî ji bo gelê xwe li hemberî her tişt û şêwazekî li ser rêxistinê dihatî bo bersiv jê re serwa stûna tevlîbûnê me daha xurt çêbû rêka we hevalan şopandin çêbû bijî Serok Apo bê Serok jiyan nabe. Rexnê ser min hatî, rexnê min divê hevala kirî tiştê pênc heyva min timî dîtî divê perwerdê de ji xwe re bixim hêz ser rêk hevalê Zîlan, hevalê Zinar, hevalê Êrîş Andok de dewamkirin heya nuqta bi xwin canê min diheve. Ji destpêkê Rêber Apo re, şehîdên şoreşê re, ji hemî tevayê hevalê hazir û nehazir re soz dim, soz dim, soz dim.